Ji ber ku îngilîzî bêjîn pola yekê seretayî û duwê û sê û vê ragihişt hemî dixînin. Li wextekî li wextê me bîtin ta li pêncê seretayî şinîka xînî. Cîlê vê gavê gelek care dê tu pisyareka îngilîzî jê key. Ane? Pisyareka îngilîzî jê key bîtin tu nizanî û te gelek qonaxê dixwendinê dibirî lê êkê seretayî dibîtin bizanî te. Navê te çi ye? Mihemed. Ev Mihemed in kê li pola duwazdeh mane. Tu çi sala jî nekeftî? Ne. Temam e. Îngilîziya te ya baş e? Bam Baş e? Ne gelek. Ne gelek. Te çend pişikderî di vê xolê de kir? Çand? Çend e te pişikderî di vê xolê de kirî? Încikî şeş heyv e. Şeş heyv e ne? Temam. Îngilîziya te baş e yan jî? Ba e. Ji ber hindê li qonaxa şeşê arîşa geleka qutabiya îngilîzî ye. Eger qutabî gelek delîve hekî dibêjin bi xwe çêkirin ku îngilîziyê bixîn fêr bibîtin bîtin şeşê hind mişkîle nebin yanî wekî vî niza ez çi bêjimê bît hêşiyê biçîk bîtin wek emir bes bîtin arîşe nebîtin û sala bihêtin bîtin li kuliyê bîtin. Te heza kî ve heye biçî li kî ve bixînî? Ma doxtor bît yan jî endezyar. Endezyar yan doxtor. Tu heşa da bi îngilîzî nakey? Na, ez bele ez hejê dikim bes barabtir min divê an kuliya tib bît yan jî endezyar. Tamam. Yê li ciyê te hebûn di vê xolê de yan hemî master bûn? Barabtir hema ez bîm ez hemî biçiktir im. Malî çendî? 97, 1997. Kartêkirin nebûye li xwendinê û digel pişikdarî di vê xolê de? Na, bilakes gelek baştir e. Tu îngilîziya te baş e yan jî hema yanî? Na na baş e. Baş e. Baş e ew jî baş e. Gelekên heyîn bêxem in yanî heş îngilîziyê dikin bîtin pişikdariyê çi xola de nakin. Te çi axiftin bû heye? Ekîd me heke mirovî divêtin baştir lê bihêtin. Xolê tosa bo mirovî gelek piştgirî ne ku mirov baştir lê bihêtin. Te got te çend a? Te çend gel xwe înane xolê yan hema tu bi tenê hatî? Mêvandarî. Bêjî hevala xoleka hey hosa. Belê min gelek gota hevalê di xwe nehatine ve du sal em tên şînîka nûke yê di peşiman bûyî. Ev sala muedel dê îngilîziyê hêt yan jî? Ekîd ma di her hêtin çimkî îngilîzî me ve du sal em dixênîn geliya qutabxane gelek çêtir ya lê hatî. Baş î bira? Baş im elhamdulillah amin. Ez li deftarî niştim min gote te tu li kî şi'dadiyê te gotî te axî ma ne? Bele. Tamam. An ku tu kurdî yê, erebî yê, erebî û îngilîzî. Îngilîzî. Bele. Temam e. Weke wekî tu li babetekî bigerî, tu bi xwe sehtkeyê her sê jê dera ma ne? A her sê ku yanî her sê jê dera dirust. Îja dibêjin eger tu zimanekê dî bizanî an ku tu dibîye kesekê dîtir. Nûke tu sê, tu sê mirov î. A. Po a. Temam. Çawa tu fêrî zimana bûyî? Xwedê min şeş sala îmtîdaî xwend kurdî. Kurdî? A. Piştî ge çûm min mutewasita erebî xwend. Ev e hen yanî tiştî dewreke ez xwedime îngilîzî. Tu bû çî çû erebî carê bû çî Yanî te tekmîle bi kurdî nekir? Min diviya yanî lûxetê pitir bizanim. Yanî pitir teqedim bim. Me a. Yanî kuliyê pitir yanî do meedelî lo bînim. Temam. Tu çûye çendê nûke? Şeşê? Çorê edodî ez. Çorê edodî. Temam. Carê kî hebûye bo palderiyê ku bijne te bila here zimana bizane jiyana te dê bîtin baştir bîtin hebûye? Dêka min û bavê min û mamê min Azad. Bele. Tamam. Ev xole baş bû yan jî hema? Ne gelek baş e elhamdulillah yanî gelek xweş e. Tamam. Te pişikdarî di vê berîkanê de kir? Na wala. Boçî tu ji xwe tirsiyay? Min yanî min xwe min eh pa yanî min nexwendibû gelek law. Tamam. Min nekir ber hindê. Bo carê dibêt? Bo carê dibêt înşallah. Tu baş î? Elhamdulillah Xwedê ji te razî be, tu baş bî. Tu li kî ve dixînî, bi çi ve yê mijîlî? Li Spîkê bi xêratina dike bû nav berîkana peymangeha me yên ku hêdbeyî. Ez li qutabxana Kawa gel pola şeş zanistî. Belku berî xwe jî pitir hondana me kir bo zimanê îngilîzî bikeştina û pêşkeftina me jî. Par wekî hewe wana bijîn îngilîziyê hebûye. Tu ji qutabiya fereq bûy, îngilîziya te baştir bû? Ta radekî baş bû. Bele her pûlê de mişarekeke din jî pitir bû. Bele. Tu dibînî pêtiviye her kesek di jiyanê de her çi nebîtin ji bilî zimanê dayikê zimanekê dîtir bizanîtin? Bêguman ku zimanê îngilîzî jî zimanekê cîhanî ye. Li ser her pêdiviya ser her kesekî ku xwe fêrî vî zimanî biketin. Bele. Tu yê mirtahî wekî bijîn filmekî yê li ser bîtin hema bêyt û tercumê erebî bixînî hema dê têgihî. Ta radekî baş e bo min gelek xweştir e wî demî. Paş berînge berî bime vê xûlê û berîngê jî ta radekî baştir e. Vêca ez ektera, mumethila nanyasim hindî ez tercumê dixînim. Baş e, spas dikim. Ser serê min gelek xweş ser serê min ser çav. Berê. Hekî dibêjin mirov qutabî bîtin û mamosta jî bîtin. Berê tu qutabî mane? Temam. Her du kim. Her du. Belê. Xweş e ev her du pêk ve? Gelek xweş e. Def min her muhim e mirov yanî şûl jî biketin û her bixînîtin jî. Û rastî şûlê mamostayê wekî her yanî dimînîtin wekî qutabî ye. Yanî bi xwe jî difêr bîtin gelek tişt. Ev ca ew şûlê hindê yanî gelek xweş e. Rastî zîrek in. Ca rastî hindek hene yanî gelek zîrektir in ji ew ê meselen sefê min yan jî hindek dît adab îngilîzî. Belê e. Anku tu dibînî eger ev qutabiyet hene. Bes ew dî hindek mînitin ku ev e yanî pitir îngilîzî yê dixwendîne. Çunku ev e pa dewre ye. Tu dibînî ev qutabiyet hene dibîtin li qonaxa şeşê meadelê baş bînin û bêne adab îngilîzî? Bo îngilîzî belê e. Tamam. Carê çi tiştiyê giring e mirov dê îngilîziyê baştir zanîtin? Çi tiştiyê giring e? Def min baş e heke sehkene eflama, eflamit emrîkî meselen yan jî îngilîzî. Guhê xwe bidene strana, kitêba bixînin. Eh, her tişt wisa. Belê. Tu çi ziman? Îngilîzî û kurdî? Ez gelek zimanan dizanim. Ez bi xwe erebî û kurdî dizanim. Holandî û swîdî û îngilîzî. Pîçek ferensî û pîçek almanî bes ne gelek. Pîçek jî hindekî. Tamam. Anku ekî te bi xwe jêderek bivêt li înternetê hema çi ziman bît bo te dirist e ma ne? Belê e. Ev jî zengîniyek e. Belê e. Û ez gelek yanî elhemdulillah min ku ev tişte min ê heye yanî ez dizanim. Min xwe fêr kiriye û ew. Li du mahîkê jî dê bêjîn serkeftî bin ev qutabiyên henê dê bêjîn Xwedê şiyanên hewe zêdetir lê biketin. Pêtiviye jî ragihandin rolekê berçav bînîtin dê van kar û kiryarên henê de, di vekirina van xolên henê de, da em wek ragihandin bibîne layenekê ektîf yan jî bibîne layenekê manewî ku manewiyatên van gencên henê xweştir lê bikeyn. Em wek safê bernamey amadey ne şiyanê her gencekî bînîne pêş, her xoleka vebibîtin, her şiyaneka Bijîn bihête diyarkirin di her kar û kiryarekî de em wek bername berhevîn biçîn van hêz û şiyana bînîne pêş pêxemet civakekê baştir û saxlemtir û pêşkeftîtir. Mîner bin ji bo xelekên bihêtin Xweda harîkar û piştevan bîtin. Bi xatira hewe.